Piştî derbasbûna bi hezaran ji penaberên Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê, bo Herêma Kurdistanê Wezîrê Navxwayê Herêma Kurdistanê dibêje wê Kuriya Başûr alîkariyan bo wan bişîne. Wezîrê Navxwayê Herêma Kurdistanê Rêber Ehmed ragihand ku wî li gel balyozê giştî yê Kuriya Başûr behsa roja penaberên yên ku li Herêma Kurdistanê dimînin kir. Ji alî xwe ve balyozê Kuriya Başûr Cwî Quang-jîn tekez kir ku wê alîkariyan bo wan bişîne. Ehmed di twîtekî de ragihand ku balyozê Kuriya Başûr tekez kir ku wê 10 milyon dolarê Amerîkî bo hikûmeta Iraqê û Kurdistanê bişîne. Ehmed got ku ew yek wê rewşa penaberên yên ku li Herêma Kurdistanê dimînin wê asan bike. Li gorî emarin netewên yekgirtî belav kiriye ku ji destpêka êrişa Tirkiyeyê ser Rojavayê Kurdistanê ta niha 180,000 kes derbider bûne û 80,000 ciwan zarok in. Ji destpêka êrişa Tirkiyeyê li ser Rojavayê Kurdistanê ta niha û li gorî amarên Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî 15,693 penaberxwaz derbasî Herêma Kurdistanê bûne û hejmarek ji wan jî li kampa Guêlan bicih bûne.